د چارچوبەیەکە din de jî bînerên me rêveberên navenda çavdêriya mafê mirovan a Sûrî Ramî Abdurrahman dê tevlîbûneke xwe de agahiyên girîng belav dike. Ramî Abdurrahman eşkere kir ku êrîşa li dijî dêra Mar İlyasê ji aliyê tundrewên Sûriyên dê Wezareta Parastinê a hikûmeta veguhêz a Sûriyê de hatiye kirin. Ramî dibêje Wezîrê Hundirîniyê hikûmeta veguhêz a Sûriyê Enes Xetab agahiyên wî ji êrîşa Mar İlyasê hebû. êrîşa li dijî Mar İlyas ji aliyê tundrewên Sûriyên Wezareta Parastinê hikûmeta veguhêz a Sûriyê de kobanga avabûna dewleteke Îslamî dikin hatiye kirin. Çîroka ku ew ji kampa Hewlê hatine nerast e. Ji ber ku li kampê îmzaya dest û çavan heye û ev yek rastî derdixe ber çavan. اولا يعني لتكون دقيقين، المخيم الهول لا يوجد فيه مقاتلين من تنظيم داعش الارهابي، مخيم الهول يوجد فيه Li kampa Hewlê çeteyên Daişê tune ne. Tenê malbatên wan û koçberên Sûrî û Iraqî lê dimînin. مقاتلين من تنظيم داعش الارهابي داخل مخيم الهول. Ev rê li bergirtina rastiya bûyerên ku li Sûrî dixewimin sedema wê ew e ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê nikare ewlehiyê peyda bike, bi taybet jî ewlehiya dêran. Wezîrê Hundirînê hikûmeta veguhêz a Sûriyê Enes Xetab agahiyên wî ji êrîşa li dijî Mar İlyasê hebû. Wekî vê êrîşa li dijî Mar İlyasê di demên pêş de wihîn zêdetir werin kirin, çimkî komê tundrew di nava artêşa Sûriyê de bihêz e.